Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdarê hêja malûmê we yekê 16 Adarê bi hesabê teqwîma ya mîladî salvegera kimyabarandina ya Helepçe. Salvegera qetlîama Helepçeyekê ku di sala 1988 de hate kirin bajarê Helepçe û ehlê Helepçe û Musulmanê Helepçe û Kurdê Helepçe û hatin qetilkirin kimyabarandina ku ji teref teyara ve hate avêtin û bi hezara insan şehîd bûn bi halekî gelekî zehmet bi halekî gelekî xerîb ku bêhna kimyayê şiklê bêhna sêva bû ku wextê nû bi ser insan de dihat insan ber pê de diçû ku zarok ji malê derketin sikaka û bakirin goyadê bêhna sêva tê lê belê ew bêhna sêvayî ku li pey çûn wa bir mirinê û laşê wa mal sikaka û wa dê ku zarokê xwe şîr didan wa îxtiyarê ku erdê xwe coht dikirin ya wa pîrekê ku nanê xwe bi tenûra ve dida ya wa melayê ku li mêja xwe dikir îbadetê xwe dikir tev bi carekî hatine qetilkirin. Rastî ev qetlîamekî gelekî mezin bû di tarîxa İslamê de, di tarîxa Musulmana de. Û cara ewilî ku alema İslamê di alema İslamê de di aleyhê sivîla de bi destê hinekî ku welatî ne qetlîamek halo î mezin, halo a wehşî dihat kirin. Ev qetlîama hinê em her sal behs dikin lê belê ji behskirinê gerek em tiştî dî bikin. Her sal em ser vê qetlîama hinê em digirîn, em dihezin û em digirîn lê gelek em ji heznandinê û girîn bêhtir ser vê qetlîama hinê bisekinin. Gelo ev qetlîama hinê di xuyayî de, di zahir de kî kir? Lê belê di nexuyayî de, di veşartî de, di batinî de ev qetlîama hinê bi destê kî hate kirin gelek em pir ser bifikirin. Çi bû sala 1988 gelo çi li dora welatê Helepçe hebû? Ku em behsa Helepçe bikin kî Helepçe malûme bajarkokî wek ku em Tirkî dibê qesabakî î mezin girêdayî bi bajarê Süleymaniye ve ye û ber bi hudûdê Îranê ve ye. Çi hebû gelo di sala 1988 de li dora bajarê Süleymaniye û ber bi alê hudûdê Îranê ve herba Iraqê û Îranê hebû. Ku ew her û dewletê hinê ew qederê 8 sala bû pev diçûn û hevdû dikuştin û di vê wextê hinê de ev pevçûna wa li wî welatê Kurda de hinkî zêde bûbû. Û di vê herba hinê de hinkî zora ya Saddam Hüseyin çûbû kî meznê Iraqê ê eskerî bû esasen îhtilalek kiribû li Iraqê bi îhtilalê bûbû meznê Iraqê. Li gorî gomanê destê me û bila şek û şüphe ev qetlîama hinê emrê wê Saddam daye. Û yê ku icra kiriye xwediyê wî Elî Hesen El-Mecîd e ew ji generalekî Partiya Baasê bû ew wî ev emrê hinê icra kiriye. Gelo Saddam kî bû? Di vir de gerek em bifikirin. Kî wî ev wî elman bû va karê hinê qebîh? Fikra wî çi bû? Nerîna wî li dinyayê çi bû? Ji bo çi Kurdê Helepçe û Musliman qetil dikirin? Gerek ev ya bê fêmê. Ya ewil heçîka Seddam Huseyîn bû erê eslê xwe ji bajarê Tikrîtê bû. Ji xwe re digot ez ereb im. Lê gelo eceba çi bû? Em mêzênin ku Seddam Huseyîn telebek ji telebê Mîşel Eflaq bû. Mîşel Eflaq kî bû gelo? Mîşel Eflaq yekî filê ji filhê Sûrî bû ku eslê xwe Rûm bû lê belê li Fransa tedrîsata xwe kiribû û wextê ku vegerabû Sûrî di fikir xwe pê girtibû. Yek, digot em sosyalîst in û ya duwê digot em qewmî qewmî ne. Dawa dawa qewmiyetê dikin digot. Bi tirkî ku em bêjin milliyetçi, bi kurmancî ku em bê netewperestî hinek wilo dibêjin. Terefekî wî ku em karin bêjin bê bê faşîst yanî yanî dawa qewmiyetê dikir terefê dî digot ez komnîst im. Ev yê hinê li Sûrî ders da Hafiz Esad xocê ustadê Hafiz Esad bû û Esed mezin kir, ewî Esedê ku qetlîama Hema kir sala 1982 a de, Ereb bûn jî wa qetil kir. Ehlê Hemayê Ereb bûn. Esed wa qetil kir bi emrê kî? Daha dor, daha ya rast bi zanebûna kî, bi tedrîsata ku ji kî standibû? Ji Mîşel Eflaqê yê sosyalîstî komûnîst û ku digot dawa qewmiyetê dikim. Eva qewmiyeta Esad jî bû derû, bû vir û ya Mîşel Eflaq jî bû vir. Madem ehlê qewmiyetê bûn çima li Hemayê bi hezara Ereb kuştin? Lê belê vê taliyê nabeyna Mîşel Eflaq û Esed nexweş bû û Mîşel Eflaq hate Iraqê û li Iraqê telebekî dî jî ji xwe re çêkir. Ew jî kî bû? Hafiz Esad bû, di mekteba eskeriyê de ders dayê, wî kire yek ku sosyalîst û komunîst ku li tevê dinyayê sosyalîst û komunîst ji xwe qetlîama dikin, karê wa qetlîam bûn dinyayê de, ne li cîkî û ne li duwa ne li siya me ev ji wa hêvî dikir ku qetlîama bikin. Însanê komunîst, însanê sosyalîst ji berê ve kar û emelê wa qetlîam in. Ev ya ev ya tişkî meşhûr e ne tişkî ku yanî em ya veşêrin. Zîra Stalîn bi milyona însan kuştin Stalînê ê Sovyet û û li gorî xeberê resmî meznê Çînê Mao 50 milyon însan kuştiye. Karê komünîsta û karê sosyalîsta ku qetlîama bikin. Ev fikir kire serê Saddam de. Saddam gelek Ereb jî kuştin. Eziyet da wa. Wa şê ku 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 bi devê heve diçin insan di berdana nava wa şêya û laşê wa jev parçe dikir û ev insanê hinê bîzatî Ereb bûn. Îca me got ev ya ya ewilî ev ya yek jê Saddam insanekî sosyalîst bû û ya duyê behsa qewmiyetê dikir. Qewmiyeta wî derû bû lê sosyalîzma wî mo karê bêje ku rast e sosyalîst bû zîra kar û emelê sosyalîsta ev bû. Dawa çi dikir gelo Saddam? Bê Esad dawa çi dikir Saddam dawa wê dikir. Esad xwest kî ku meznê Sûrî bê û tevê ehlê Sûrî jê re em karin bêjin bi jê re wene wene herne secdê. Wek ku ew dibêjin bi zimanê erebî dibê bi ruh û bi dam û ya Esad û dibêjin bi ruhê xwe bi canê xwe bi xwîna xwe dibê em te re ne haşa jê re dibûne weke ebda. Esad Saddam jî Ji ehlê Iraqê ev dixwest û di vir de heqê Ereban jî îhlal dikir û heqê Kurdan jî îhlal dikir. Gelo çima Helepçe? Îca xelkê Helepçe yek digotin em Musulman in û ya duwê digot em Kurd in. Em ne mecbûr in ku em hewne ser fikra te ya Saddam. Xwedayê Teala em wilo anîne ser wê dinyayê. Îslamê ev heq û hiqûqê he daye me. Xwedayê Teala gotiye, Me we kirine eşîr û qebîle ji bo ku hûn hev nas bikin, ne ku hûn li hev zulmê bikin, hûn li hev neheqiyê bikin. Em ne mecbûr in yek ji me herê ser irqa yê dî ya zimanê ê dî her kes û li ser irqa xwe û ser zimanê xwe û di îslamê de birayê hev. Ehlê Helebçe ev digotin. Saddam ev ya îsyan dizanî ji alîkî ve. Digot çima çima win kurd in û zulm li we dikir dikire bihane. Ji aliyê dî ve digot çima win ne win ne sosyalîst in, win ne dînsiz in, win hîn hevalê îslamê ne diye ev zulma hinê li ehlê li ehlê Helebçe kir. Zîra gelek bajarê kurda hebûn. Lê belê wî welatê Silêmaniyê de ti bajarê ji Helebçe dîndartir nebûn. Ti bajarê ji Helebçe bêhtir ehlê ilm û û fikra îslamî nebûn. Îlê gelî bira, gelî gelî guhdarê hêja, gelî xuho bira, gereka em bir em pir bifikirin. Gelo ev qetlîama hinê kî kirin? Ev qetlîama hinê Saddam bi teyareyek ku em ji wan re dibê MiG 23 kirin. Gelo ev teyareyê kî bûn? Teyare ê Rûsa bûn. Teyareyê Rûsa bûn. Rûsa ne go Sovyetler dewleteke wî zemanî hîn komünîst bû. Navê wê me jê re digot Sovyet Sosyalîst Cumhuriyetler Birliği yanî Yekîtiya Yekîtiya Sosyalîsta Sovyet me digotiyê. Hîna ser komünîzmê bû, ser sosyalîzmê bû. Ka carnan demê sosyalîzm me xelas ke. Carna em gunehê her kesî hinik di nav me de bi înadî gunehê her kesî dikine stû îslamê de. Ner ê ku qetlîam kir sosyalîst bû û yê ku teyare dan Teyare dan Saddam sosyalîst bû. Heta komünîst bû. Ne go neçe bi va teyara qetlîamê neke ne wilo jê re gotin, ne ku piştî qetlîam kir pê re xeyîdîn. Ne got çima te bi teyarê me qetlîam kir. Berî qetlîamê Sovyetler hevalê Saddam bû, piştî qetlîamê cardî hevalê Saddam bû. Ev yek. Ka gelo ka gelo ev kîmya hinê ev îlaca ya kîmyewî ev jehra kîmyewî esasen lazim e em bêjin ev jehra kîmyewî Saddam ji ku anîbû? Saddam nizanîbû telikî çêkê telike naylon ew jî ji Tirkî dikirî. Ev jehra hinê ji Almana kirîbû û ji Fransa kirîbû û ji Îngilîza kirîbû. Ka wê dewletê Xerbê, dewletê Ewropayê em xelas kiribane û berî jehrbarandinê ji Sedam re negotin vê jehra hinê nebarêne li ser Kurda û Mislimanan û piştre jî jê re negotin ka gelo ey Sedam çima te ev jehra hinê Ku te ji me standibû te stû te te ser va kurdê ê mezlûmî feqîrî perîşan de te barand qet qet pê re nexeydîn. Bifikirin gelî guhdarê hêja ji bona Xwedê ji bo xatirê pêxember bifikirin kî kurd kuştin li Helepçe? Kî kurd kuştin me dixapênin me dixapênin me cardî dixapênin. Lê belê ev pîlanê hinê ku dibêjin dibê koordînat. Koordînatê Helepçe kî dabûne Saddam û sûbayê Saddam, mişêwrê Saddam ehlê Amerîka bûn. General û sûbayê Amerîka bûn. Fe subhanallah li vê koalîsyona hinê hinek me got Sovyet, hinek Amerîka, hinek Ewropa tev de bûbûne yek. Dawa çi dikirin? Dixwestin ku bi destê Saddam Kurd bêne qetilkirin. Ji bo ku heta hetayê ew Kurdê ku ew Ereb li ser biratiya Îslamê bûne birayê hevdû bi hezar sal bi sulh û selamet bi hev re muamele kirine heta hetayê neyarê hev bin ji bo ku dewletê Ewropaî çi Sovyet û çi Amerîka û çi çi Fransiz û Îngilîz û Alman Hakimê vî welatê me bin. Ku piştî mesela Helebçe vî welatê hinê ti carî ti cara sihet û selamet nedî. Wek çawa wuquata Kerbelayê wuquata piştî wuquata Kerbelayê halê Mislimana bi gelekî li Iraqê xweş nebû. Piştî Helepçe jî halê Muslimana qet li Iraqê xweş nebû. Hey eziyet û hey zehmet û hey hevkuştin û ev divê de divê de dersnî dersnî gelekî mezin hene ku lazim e em pir ser bifikirin. Û yeke dî jî hebû dihat ser Helepçe digot digirî kî bû Mîterand. Hinka jêr got diya me yê Mîterand. Hina jêre got diya me yê Mîterand. Jina Francois Mîterandê yê Cumhurbaşkaniyê Fransa bû ku ew jî sosyalîst bû. Wî jî dawa qewmiyeta Fransa dikir ku dî sê milyon însan di sala hezar û û sala piştî 1950 re li welatê Cezayîr kuştibûn. Mitterrand, bîzatî qumandanê sivîl ew bû, weke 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 wezîrê wî zemanî, mesûliyeta wî, siha wî ya wezîfê Cezayîr bû, sê milyon misliman li Cezayîr kuştibûn, lê belê dihat li ser Kurda digirî. Eywa li halê Kurda! Çiqa ev ya leystîke mezin e, çiqa ev ya xirabîke mezin e. Eger vêya dawa heqê insana kiribane, vê ewê mîteran dijmêrê xwe re negotibane kî çima te ehlê Cezayîr kuşt? Belê na. Dixwestin ku me bixapênin gelê guhdarê hêja. Dixwestin ku me bixapênin. Dixwestin ku nav me û Îslamê de pevçûnekî çêkin û em ji ebdîtiya Xwedê dûr kevin, bibine ebdê wa, ev Seddam Huseynê hêneyî ku navê wî mezinê Iraqê bû, weke çawîşekî Sowyet bû, çawîşekî Emerîka bû, Alman û Îngilîz û Fransa bû, bi destê Mîşel Eflaq ku zilamê wa bû, hatibû perwerdekirin, hatibû tedrîs kirin, ev qetlîama Helepçe wî kir. Îca rehma Xwedê li ehlê Helepçe bê, rehma Xwedê li wa dayikê ku zarokê xwe şîr didan, li wa bavê ku nav erdê xwe cohtê xwe dikirin, li wa dikandarê ku alvêra xwe dikirin, rehma Xwedê li wa bê û laneta Xwedê, laneta Xwedê li ser zalima bê kî Xwedayê Teala lanet li wa aniye. Çi qa bêjin bê em çi ne jî, bê em ji çi dîn û çi fikrî ne, Xwedayê Teala lanet li zalima aniye, em jî weke weke ê ku gotin em bêjin liqay lipê baranê lanet li ser qatilê Helepçe bibarê û liqay lipê baran û berfê rehma Xwedê li ser ehlê Helepçe bê û Xwedayê Teala bike ku em dersê ji vê mesela Helepçe bistênin ne ku vayê ku dixwazin serê me xera kin em biya wa bikin li pey wa herin hem me dikujin hem me dikine ebdê xwe gereke di vir de em pir pir em bifikirin û daîma ser riya Îslamê, ser riya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ku rê ji wê rê pê ve riya xilasiyê nînin ku ew rê riya Saddam jî dike, riya Sowyet jî dike, komînîsta jî dike û riya Amerîka jî dike her çeşîdê kufrê û her çeşîdê zulmê dike. Û her li ku bin, çi karî ve, karê helal ve meşgûl bin, Xwedayê Teala ji we razî bê û karê we bi xêr û bereket bê înşaellah. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.